bi kombûna sedan hezar kes di ahenga mezina Newrozê de gosalana li bajarê Amedê Bakurê Kurdistanê birêve diçe, peyama Abdallah Öcalan rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hat xwendin. Peyama Öcalan bi zimanê Kurdî ji aliyê Perwîn Boldan û bi zimanê Turkî ji aliyê Serî Süreyya Ondur parlamenterê Partiya Dîmokratiya Gelan HDP ve hat xwendin. Di destpêka peyama wî de Öcalan pîrozbahiya Newrozê dike li gelê Kurd û dostên û ew ê piştevaniya dîmokratiyê û aştiyê dikin û dibêje nikarin bi tu awakî li hember vê rewşa niha bêdeng bibînin û bi birovajiyê di vê rola olî û siyasî û exlaqiya xwe bibînin. Öcalan amajebûyekê jî kir tekoşîna tevgera azada Kurd PKK ku ji bo heyama 40 salan berdewam e di niha de di qonaxek dîrokî de ye û çûye rewşekê gobawayê borî derbas nabe û mêjû û gel lêwan jî daxwaza çareseriyekê serdemî li wan dikin. Öcalan dibêje jî li gor ew hevsengiya goberiya niha di daxuyaniya xwe de 10 xalan zelal kirbû, rewşa wan dixwaze gotpênava siyasetekê û civakekê nû de û serdemî de PKK ber vildarxistina Kongreya Gaveyê biavêje. Öcalan di peyama xwe de hêvî xwest golgor ewreyê çarana got di proseya aştiyê de heye bikin ji bo Kongrê. Öcalan dibêje jî li gor ev hevsengiya goberiya niha di daxuyaniya 10 xalî de zelal kirbû, rewş wa dixwaze gotpênava siyasetekê û civatekê nû û serdemî PKK ber vildarxistina Kongrê gavan biavêje. Varlığını acımasızca günümüze kadar Öcalan di peyama xwe de hêvî xwest golgor ewrê çarana got di proseya aştiyê de heye bikin ji bo Kongrê. Dibêje jî got ew kongre serdemek nû destpê dikin. Got di nav komara Tirkiya Dîmokratî de hemû kes karibe bi dîmokratiyana bijî û civatek dîmokratîk û nasnameyek dîmokratîk li Tirkiya dest pê bike. Di beşekî din de ji peyama xwe de hatiye, got ew di komara Tirkiya de got 90 salî di nav şer de ber vî dahatekê aştiyane û dîmokratiyana gavan davêjin. Öcalan dibêje jî got dagîrkerekî serdemî ji bo di 100 salan siyaseta parçekirinê birêve dibe û bûye bingehek neteweperist û hejmarek netewe û dewlet û ol û nejadî jî tevlê kiriye û kiriye bi dijminê hevdû heya niha jî berdewamî heye. Amajebûyekê jî kir ew hêza dagîrker li Rojhilata Naverast dev ji van karê xwe bernade û niha zordariyên wê di awayê Daeş xwe dibîne, ew rêkxirawa ku pênaseya zalimtiyê derbas kiriye û cudayî nakid navbera jin û zarokan û Kurd û Turkmanan û Aşûrî û Siryanî û netewiyên din û cînosaydan encam dide. Öcalan di peyama xwe de dibêje jî îro ew rojeye dîroka bêhurmetkirinê û wêrankirê dawî pêbê û divê ew dewletanên netewperist û wêrankirin anîne cîhanê ji bo siyaseta dîmokratiyetê bi hev re bin. Ji bo wê meremê jî pêşinyara drustkirina malekê hevgirtî dîmokratî kiriye li Rojhilata Naverast. Öcalan bang li jinên û xortên hemû civatê kir ku serkeftinên Kubanê pîroz bikin ku ji bo hemû cîhanê watayek mezin heye. Di dawiya peyama xwe de jî rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdallah Öcalan dibêje navaroka peyama wî ji bo çêkirina dîrokekê û civakekê nû ye.